Kecan û kejî ya evroke bi taybetî jî ya yasaya di nava Parlemanê Tirkiyeyê de hatiye peşirandin û qonaxên nû kew de hatî jî digel Parêzer Mihemed Emîn Aktar li Diyarbekirê ku dê digel me de bit em dê behs dikîn. Cenabê Parêzer Mihemedî gelek spas ku hûn digel me de ne. Li destpêkê hema ez Parlemanê aliyê yasayî ve dest pê bikim. Dîtina we çi bîbû ew evroke? Hêviyên xelkî tê de hatine cêbicêkirin? Çikî dem Partî dibêjit çi xêreke wisa bo proseya aştiyê nîne? Dem baş. Ev yasayê ku nû derketiye derman nîne ji wî tedîran. We nûçeya xwe da berfirehî xwe li xwe û çekberdanê mesela çekberdanê we anî ziman. Ji bo çi bû vê ya? Yani Kurd ya jî PKK ji bo çi çek girt û destê xwe? Ji bo mesela Kurd were çareserkirin. Îro biryara xweweşandinê jî û çekberdanê jî ji bo îmkan ji bo çareserkirina meselê vebe. Diyalog kî çê bibe û ji alî yasayî ve mafên Kurda, mafên wan ên bingehîn ku bigirin bin temînatê. Îro îhtiyaca li vê de îhtiyaca sereke çi ye? Îhtiyaca sereke yek jê kesê ku çek berdidin, ku çek berdane gerîlayên PKK karibin bi şeklekî ewlehî û ku vegerin. Çekê xwe bînin û vegerin. Ji bo vî warî de, di wî warî de çi xebatekî tune. Yani çi xebatekî tune li olê de tişkî derneketiye olê. We got ki gel bi piranî yani rêjeyekî bi rêjeyekî zêde Piştgirî dide vê pêvajoyê. Lê ev ya nehatiye binavkirin. Hê nehatiye binavkirin. Tirkiye dibê ki Tirkiye bê teror. Tirkiyekî bê teror. Navê wê kiriye Tirkiyekî bê teror. Terorê îfade dike vê ya. Yani navê wê jî navekî çareserkirina meselekî nîne. Bûya wî nehatiye navkirin jî. Ji ber wê yekê jî di di nava gel de Şubekî mezin heye. Yani gel dibe ki bi vî havî çi nagêjekî armanca xwe vê vê evkê û çi meselekî çareser nabe. Em werin ser qanûna nû ku îro derket hat qebûlkirin di parlamentoyê de. Di wê qanûnê de tiştekî nû tune. Tenê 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 girtiyên nexweş ji bo wan xalekê heye. Dibe ki van kesa kesê ku di girtîgehê de nexweşîna wî û ya jî astenger be astengiya wî Astengiya di bedena wî de, di laşê wî de ku bibe sebebê ku ew kes nikaribe jiyana xwe bi serê xwe di girtîgehê de dewam bike û berdana wî jî ji bo civakê de tehlîkekî ava neke, ew kes bi biryara hakimekî, bi biryara dadwerekî kare were berdanê. Baş e. Yani ev ez kurtî bêjim berê Xalê eger dîf axifne te ava hatiye kirin jî Yani dewlet ne ya cidî ye. Çi tiştek wet ki dewlet û AK Partî bi taybetî jî ne ya cidî bit ku pêngavên cidî neêne havetin vê proseyê de. Çimkî hema tu bêjî nûkeş aliyê wan ave ye. Ev li ser milê PKK eger em bêjin heta eger şikil jî bit hatiye kirin. Yani ji alîkî de em bêjin berdevkê PKK jî ya jî Abdullah Öcalan bi xwe jî divê ki me çi bazarekî nekiriye navenda. Yani me tiştekî ji dewletê nexwestiye. Me gotiye ki çek bi serê xwe miyada xwe tije kiriye, qewlê wî tije bûye. Êdî dem dema tekoşîna bi çekê nîne. Em ê dest dev çekê berdin, çeka berdin û şerê çekdarî jî em ê dev jê berdin. Çeka xwe deyînin. Ji bo ki ku çek nebe astenga çareserkirinê. Vê hatiye gotinê. Lê belê ji alî ji alî dewletê Heta îro tiştekî gotin kî ku xwe pê girê bidin tune ye. Ew diwê kî ew ê çek werin berdanê û çek werin teslîmkirinê. Û em ê li hev bin, em ê bibin birayê hev du. Qala biratîkî dikin. Lê ev biratî ev bi çawa ava bibe? Ê biratîkî ava bibe ya we kevîkî ava bibe vêya vêya nexuya ye, vêya zelal nîne. Ji ber çi? Ji ber ku vê pêvajoyê bi zelalî nameşe. Dibe kesên ku muhatab in ji hevdu re, danûsendinê hevdu bi zelalî ya jî ji raya giştî re vekirî nîn bin. Ev ya mimkun e. Baş e. Meriv Tu zanî Berez Mihemed, ji ber çi ez bêjim bo çi pêngavê cidî nayêne avetin. Li Tirkiyê wisa tê te gotin, nûke AK Partî destela zêde ji opozisyonê ditirse. Pêngavên hosayên cidî û berfireh pavêjin, dê ew tûşî bertekên gelekên. nerêniyên xirab bin. Tirk jî hene qurbanî dayne di vî şerî de dibêjin eve çendîn sal e me qurbanî dan hema her wisa xelk hemî bêne azad kirin. Tiştekî wisa tu dibînî rast e ji ber hindê AK Partî we nakin. Na îro desthilat dewlet îro heta îro çi digo? Digo kî çek li hember min şerê çekdarî heye ez ji ber wê nikarim gav bavêjim. Nikarim pêş ve herim. Îro gava çek ji rabe ji naberê derkeve wê çaxê ev bahane ji destê îktîdara di hikûmetê de namîne. Dewlet vê bahanê nikare pêşiya xwe. Rast e di vî şerê de gelek kes biyawîne. Lê belê Îro di çapemeniyê de raya giştî tizan dikarî raya giştî nêrîna wê di nav çend roja de, nav çend hefte de biguherîne. Gava rastiyê tu bêjî, tu bêjî kî wela li vî welatî li Bakurê Kurdistanê jî 4000 gund hatin şewitandin. Bi milyonan kes ji cihê xwe bûn. Bi hezarek kes hatin qetilkirin failê wan ne diyar in. Gava ku vana jî raya giştî pê bihise, ku zanbe kî tenê kesê wan, merivê wan, zarokê wan nehatine kuştinê. Di vî şerî de, di vî 40 salî de her du aliye ji her du aliye ji alî Tirka bêtir Kurd zêde zerarê dîtine, zêde mexdûriyeta wan heye. Gava ku vêya were xweyakirin nîşandan, ez bawer im nêrîna raya giştî jî wê biguhere. Ji bo hilbijartin jê sê sal pêşiya me ye. Demekî dirêj heye. Di vê demekî dirêj de, di nava salekî de em bêjin kî ya jî di nav şeş meha de eger gafê girîng werin avêtinê raya giştiyê vêya bibîne. Gava raya girtîn encamê wê em bêjin kî ji alî ewlehî ve Tirkiye gava tedbîrê ku digire ji bo wê ji alî aborî ve gelek mesref dike. Gava ev mesrefî wê kêm bibin ev ê wek xizmetekî ew li gel vegere. Gava gel di alî aborî ve û ji wekî nêka alî ewlehî ve huzûrê û ev bêjin kî hem aramî û hem zengînbûn hem bûya wî gava ku bibîne ew ê piştgiriyê bide vê pêvajoyê. Wê şexê wê bêje kî Kurd Baş e. Babetekî dî je yani nuke berî nuke şerê şerê Tirkiye hem gel PKK bî ji derve û navxwe û navxwe jî zêdetir gel wekî ew dibêjin FETOyî Fethullah Gulenî bi taybetî jî alîgirên wan bîye. Tu heta çi rade dibînî rast e tiştekî wisa ku eva tê te behs kirin ji ber hindê Tirkiyê pêngavên cidî bû beramberî PKK ji Fethullah Gülen alîgirê kî bî? Alîgirê kî bû Fethullah Gülen tabii. Ew dîrok cemaata Fethullah Gülen alîgirê kî bî? Ew dîrok bî, ew pêk vebîne. Bes yan û ket bêjin ne manê em yêd Kurdan a berdîn çinkî me tirsa hey vi cayê dî jî daxwaz bikin yan jî ew jî bikevne ber. Yan tiştekî wisa ne rast e. Bila yani gava gava devletekê gafekî bavêje û bêje ke ez ê meselekî çareser bikim. Tiştê ku derbasî pey xwe bihêle ji bo wê jî îhtiyaç heye ku gafekî bavêje. Yani ji bo çareserkirina vê meselê kesên ku endamê endamên cemaeta Fethullah Gülen ku ku aka bên bi navê FETÖ'yê tên îfadekirin wan kesayî dibe werin berdanê. Devlet ku bixwaze bêje gel bila li hevdû were aştîkî mayende nava di nava gel de hemû hemwelatiya de ku ava bibe gerek rîsk jî bigire ser xwe. Gavê wan girîng bavêje. Ji ber wê yekê Kurd li hember ew kêrîn in. Îtiraza wan li hember ku kesên girtiyên Fethullahê ne, cemaeta Fethullah Gulenê ne li hember wê nîn in. Baş e nuke tu çawa dibînî pêşbîniya te bo qonaxên dahatê di proseyê çin eger wisa berdewam bit pkk çi qazancê nekit girtiyê siyasî nehêne berdan gavê cidî ji aliyê dewletê AK Partiyê nehêne avetin dê pkk biryara zivirînê bidit. Ya biryareke pêdaçûnê biryarên xwe yên helweşandin. Ez nizanim ya ew kek tune. Ew ew qerar qerarê PKK qerarê me nîye. Em kes ez Kurdekî li vî li vî Bakur dijîm. Daxwaza min ew e ki bê çek mesele were çareserkirin. Yani çekberdan ka biryarekî erênî ye. Ji ber wê yekê ez jî ji bo vê biryarê dibêjim erê. Yani ji wan kesan me jî. Heya îro jî me digot kî bira çek PKK dev ji çek çeka berde ku mesele di warê alî demokratîk ve di alê sivîlî de were çareserkirin. Ez hêj min di vê fikrê de me. Gel bi piranî jî di vê fikrê de ye. Gel betirî êdî. Gel êdî bêmoral e. Weke parêzereke bi kurtî eger bû behs kêmasiyê proseyê çi ne ji aliyê yasayî ve nûke pêtiviyê bête kirin? Ji aliyê yasayî ve di parlamentoyê de. Guftego nayê kirinê. Partiyên siyasî ji alîgirê xwe re vekirî nînin. Ya nizanin, tiştek nizanin destê wan de tine. Ya jî ew kekî wan hişmendîkî wan ê demokratîk tine kî ku bi gel re parve bikin. Rast e, dibe ki hinkî tişt bi zelalî nemeşin. Hinkî tişt wek ew kê em çawa bêjin wek wek zanebûnên îstîhbarî bin û vana ji gel re neyên parvekirin. Lê belê gel li benda encamê ye. Îro eger zagonkî ku derket gel bibîne ki şaredarê wan, siyasetmedarê wan, kesê ku ser medya sosyal ku tişt medya civakî twîtekî avêtiye ya tiştekî parvekiriye ji bo wî hatiye girtin ku gava ev werin berdanê wê çaxê bêje kî vî qerarî encam da. Di jiyana min de tişkî hat guhertin. Wê çaxê bawerî gava ji gel re çêbibe ev pêvajo jî daha bi lezgîniyê bimeşe. Gavên nêkayê girîng werin avêtinê. Lê belê gavek ku vêya çênebe ez wê di wê bariyê de me pêş de neçe. Daxwaza me, daxwaza me, daxwaza gel jî ev e, rokî berî rokî bi lezgînî hinkî qerarê biryarên nû werin stendinê û vana di jiyanê de cî bigirin. Gelek spas. Parêzer Mihemed Emîn Aktar li Diyarbekirê hîn gel me dibûn. Gelek spas bû.